Keda cotkaran e yên ku temenê xwe bi erdan re derbas kirine. Xwepêşandan e li dijî wî nirxê ku hikûmetê destnîşan kiriye. Ehmed Xelef ne saleke û ne di du, lê ji sala 1950 ve ew genim diçîne. Niha dibêje eger nirx wilo be, Sala bê neçîne û şûv bihêle baştir e. Ne ofî yanî heqê heqê di gomxistiya erdê de dernaxê. Parastina welatan bi parastina nanê feqîr û fiqara ye. Xwepêşander wilo dibêjin. Hikûmetek hatiye ku li ser kêfa xwe difesilîne û her yek ew ê ji xwe re bin xwe dagire û jî wî ji milet tune yê û jî wî ji feqîra tune yê û der nav diwê min wela şe'ba Amerîkî wilo yê û şe'ba Ferensî wilo yê û li Dubey se'ra mazotê wilo yê. Wer min eyşîn, wer min bieyşîn wek miletê Amerîkî ayşê bi keramet, bi xweşî, bi kêf. Wer min jî bieyşîn wer zêgirmê xwe belaş bidim te. Ez ê şar'ê paqij kim bê ratib. Ez ê ez ê ez tu mazotê se'ra deyne ez ê qebûl dikim. Bes mazal tu min îhanet dike û tu min birçî dike û tu min tî dike. Ez ê çilo ez ê taba xwe belaş bidim te? Me serdana endizyarekî çandiniyê kir ku dermansazê zad e jî. Dibêje bi vî nirxî xelkê Rojavayê Kurdistanê zerermendê sereke dibin ji ber ku 85% ê genmê Sûriyê li parêzgehên Bakur Rojhilatî wî welatî ne. Sê sal e cefaf ser me re derbas bû. Mewad biha bûne. Eydê hemîlê biha bû, filahet biha bûne, bizir biha ye, semed biha ye, derman biha ye. Ev hemû ne wefê pê re yanî tiştek jê re hemiş ribeh jê re namêne. Yanî ev 330 encex teklîfa wî. Encex wilo ye. Yanî li gor teqdîratê min, min danîbû 33 teklîfa. Va 33 faslê xemsê. Bi biryarekê Wezareta Aborî ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê 33 sent ji bo her kîloyek genim ku ji cotkaran werbigire destnîşan kir. Par Rêveberiya Xweser bi 42 sentan ji cotkaran kirî. Lê îsal hikûmê Şamê vegeriyaye deverê. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.